Em dê li gel Hişyar Özel, mafnas û berdevkê Partiya Demokrata Kurdistan Bakur bigirine deste. Dem baş kekê Hişyar. Kek Hişyar vî wêneyê dîsa em bigirine ber çav. Niha Cemîl Taşkesen ji Meral Akşener re dibêje, Ev der Kurdistan e, ez Kurd im, zimanê min Kurdî ye. Gelo ev yek di hiqûqa Tirkiyê de qedexe ye ku mirov bîne ziman ku Cemîl Taşkesen hat binçavkirin? Dem baş kek Cemal bo te û bo bînera te wê Kurdistan 24 e. Hûn dizanîne ku ev înkarkirina Kurdistanê nebû dagirkirina welatî tinê ve girêdaye an jî qirkirina Kurda Kurdistaniya tinê ve an jî qedexekirina zimanê Kurdî tinê ve girêdaye. Heman demî divine ku mejiyê Kurda jî dagir bikin. Ew girêdanê Kurda û axa we ya pîroz ya Kurdistanê şev veqetînin. Yanî peyva Kurdistanê û axa Kurdistanê serê Kurda de xilas bikin. Çunku çima sîstema kolonyalîst dizane ku yê her ew roj bê ku Kurd, Kurdistanî ser axa xwe Kurdistanê careke dî yê bixwazin bibin desthilatdar, dewleta xwe ya serbixwe biparêzin. Ji bo wê qasê jî ev bûyera dihî çêbî ya kekê me Cemîl Misircê Sêrtê ew berteka dijî nîjadperest Seroka Partiya Nîjadperest Meral Akşener dayî ji ber wê muhim e sîstema dagirker, sîstema kolonyalîst kiriye şokê de. Ser vê demê ew meselê vî rengî mirov nikare li gor pîvanê hiqûqê binirxînê. Çunku hûn jî baş dizanî ku Kurdistan vaqieyek e û hezaran Yanî em sal e dikarin Kurd bibêjin ser de dewlet kekê ava kirine, Hişyar ku Kurd ser li de dijîn. Kekê Hişyar em dikarin wê yekê bibêjin ku li Tirkiye Hiqûq li gora konjukturê bi rê ve diçe, li gora rewşê bi rê ve diçe, ne ew hiqûqa nivîsandî. Nirxandina te çi ye? Belê, yanî ez jî wê dibêjim, mesela hiqûqê de gelek tişt hene ne cih munaqeşê ne. Me berê niho jî got, yanî sal 12 heyve ne cih munaqeşê ye. Paytexta Brîtanya London e ne cih munaqeşe ye. Ev der jî Kurdistan e, ev der jî ne cih munaqeşe ye. Jê re ispat û delîl jî nabe. Kekê Cemîl gor propaganda terorîstiyê tên tohmetkarkirin, tawanbarkirin. Yanî dema Kurdek bêje ev der Kurdistan e weke terorîst dixwazin nîşan bidin, nav bidin, seza bidinê. Lê em hemî jî dizanî ku terorîst ew ên hatîn welatê me dagir kirine û dewleta Kekê Hişyar di wê çerçeveyê de weke wekî wekî peyvdarê PDK Bakur jî dixwazim ji te bipirsim. Ew berteka ku li hemberî binçavkirina Cemîl Taşkesen hate nîşandan bi awayekî gelk berfereh ji raya giştî ya Kurd ve, Kurdistan 24 jî di nav de ji alî medya Kurdî ve, Ji alî kesayetiyên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê ve tê çi wateyê, tu çawa dinirxînî wê? Belê, yanî em vê di de dibêjîne ku weke PDK Bakur jî divê Kurd bi xwe xwe hiqûqa xwe derbikevin. Ew jî çawa ne? Yanî wekê ku bixwazin ser axa xwe daxwaza xwe ya desthilatdariyê Careke dî bînin ziman. Mafê çarenûsiyê bînine rojevê. Dewleta Tirk yanî ew dema dibêjine ku Kurdî nînin, Kurdistan nînin, Kurd nînin, hebûna me têxin cihê munaqeşê. Careke dî ez kek cemariya we jî dibêjime, ev dewletên navdewletî, hêzên navnetewî ew hemî divê vê rewşê bibînine ku yanî vê rewşê bibînin Kurd çi halî de ne, çi rewşê de ne, ew berjewendiyê xwe yê tinê nefikirin. Yanî Kurd yê her têkoşîna xwe bikin, her êdiya xwe bikin lê divê ev ev nava dinyayê de dewleteke weke Tirk çar parçeyê Kurdistanê ser we de diçê û hiqûqê we binpê dike. Hûn jî baş dizanî padîşahên Osmaniya digotin Kurdistan. Herê de davî Recep Tayyîp Erdogan berî çend sala digot Kurdistan. Dema ew bi xwe bêjin Kurdistan ti pirsgirêk bi wan nînin. Dema Kurd, Kurdistanî bêjin Kurdistan problemê hiqûqî derdixin. Ev navê vê ne hiqûq e. Navê vê zilm e, tehdayî ye. Kekê Hişyar her wiha dixwazim wê pirsê bipirsim Kekê Hişyar. Niha Yanî li gor agahdariyên min jî hîn ji dema binçavkirina Kekê Cemîl heta serbestberdana wî. Her ti li gel bûy te dişopand warê hiqûqî de te alîkarî dikir. Ev ev sekna ku raya giştî ya Kurdî destnîşan kir ji bo piştgiriya Cemîl Taşkesen, ji bo Cemîl Taşkesen dihate çi wê çi wateyê? Cemîl çi digot ji bo vê piştgiriyê? Peki Kek Cemal ez vê jî bibêjim. Keke Cemîl re te anî ziman ez vê jî bibêjim. Me heta danî ber deriyê wî, mala wî. Wê de jî polîs, polîsên tirka ber deriyê nobet lê digirtan, dixwestin ku guwaş lê bikin. Yanî ez bi xwe jî çûm gel wa polîsa jî axivîm. Got yanî tişteke heye, tişteke hûn dixwazî. Got ne em dixwazî pirsa halê wî bikî. Yanî ew her berdewam dike. Divê partiyê me yê Kurda Kek Cemal, PDK Bakur jî partiyên dî jî vê bizanin divê gel miletê xwe bin. Weke Kurdistaniya bifikirin. Yanî miletê Kurd pêşiya partiya jî diçe gelek cara. Vê nimûneyê de jî me dît. Min dixwest ez wê jî bêjim dozgerê ev de'we vekirî Kek Cemal aliyê hiqûqê ve. Ew bi xwe jî te dît dereke dî jê re ew dosye ew case hatibî ser riya medyayê. Ew bi xwe jî digot yanî ev dawek tê mane ye. Dozgerê dosyeyê şovalê me ye ew qat re barwa me ye Sêrtê re ev tişt aniye ziman. Ew bi xwe jî dizanine çi dikin. Lê ewe çi ye? Dixwazin Kurda terorîze bikin, çavtirsandî bikin, îrada wa bişkînin. Yanî mesela wê ez careke dî rîca ji we jî dikim, rêya giştî ya Kurdî re jî dikim. Dema bûyerê wisa dibin, erê em weke hiqûqnas barwên me hene elhemdullah, Borwa Sêrtê, Diyarbekir, parêzerê we hemî hatibîn bû piştewanî KK Cemîl. Lê ew bila îşê xwe bikin. Lê ev mesele meselên siyasî ne. Mesele kolonyalîzmê ye. Weke meselê basît ya hiqûqê divê em şîrove nekîne. Çunku hiqûqeke dî Kurdistana Bakur serdest e, ew jî hiqûqa kolonyalîst e ya dagirkera ye. Em dixwazim wê bêjim divê em vê çerçevê de Peywendiyê xwe û Tirka vê çerçewê de em binirxînî û şîrove bikîne. Keke Hişyar dixwazim yanî wekî pirsa dawî ji te bipirsim ger siba dusba mehekî din çendîn gencên Kurdan bêjin ev der welatê me ye, zimanê me Kurdî ye, em bi xwe Kurd in, Ev metirsî jî li hemberî wan heye ku bêne binçavkirin yan jî ev sekna ku beramberî Cemîl Taşkesen hate destnîşankirin ku hate serbestberdan dibê weke nimûneyek ku hiqûq nikare kesên wisa biryara binçavkirina wan bide. Belê kek Cemal, pirseke gelek cih de ye pirsa te. Yanî ev ji xwe mabesta we jî ev pirsa te nîşan dike. Saet sisê şevê çûn mala kek Cemîl sermala wî de girtin. Lêgerîn kirin, çav zarokê wê malê çav tirsandî kirin, pêçavê aîleyê ve û her tiştê wî têkilev kirin. Ev bi xwe serê xwe peyamek bû ji bo Kurda. Yanî dixwestin bêjin ku Kurd hêdî bila nebêjin. Kurdistan heye, Kurdî heye an jî Kurd hene. Ji bo wê ev dixwestin vê peyamê bidin. Lê ew bertekeke gelek mezin hat nîşandan hem ser riya giştî hem partiyên me hem baroyên me hem miletê me milyonan însan û her çar parçeyê Kurdistanê ew tişt serê we de teqiya ters zivirî. Ez dibêjime ku Piştî niho heger bixwazin jî miletê Kurd bitirsînin yê ser nekevin. Kurd yê bêhtir bêjin Kurdistan, yê bêhtir bêjin em Kurdî, yê bêhtir Kurdeyetiya xwe xweyî derkevin. Ev yanî pirsa te wê maneyê de muhim e. Belê Tirk, Tirk, Tirk sedan sal e vê tehdayê me dikin, dikarin kampanyayê nû jî vekin lê dîsa jî Kurd divê qîma xwe vê bînin. Çunku em mecbûrî hebûna xwe biparêzî, şerefa xwe biparêzîne, rûmetî. Belê spasiya te dikim Hişyar Özal, mafnas berdevkê Partiya Demokrata Kurdistan Bakur ku ji Sêrtê tu li gel me bû. Spas xweş.